Allahumma allimna ma yenfe'una, Allahumma enfa'na bima 'allamtana, Allahumma zidna ilmen wa amelen muteqabbelen ya erhamer rahimîn. Emma ba'd. Guhdarê ezîz birayê Misilman. Xetra berê me dest bi beşekî kir ew Sunenullah, qanûnê Xwedê Teala yê ku Xwedê Teala xwest ku bibine qanûn li ser wa qanûna va dinya rabû çiyê bû. Pir caran Rebbil Alemîn di Quranê de gotiye ku va qanûnê Xwedê Teala Sunenullah sabîtene nêne guhêrandin. Sunnetullahi fillezîne xelew min qebl we len tecide li sunnetillahi tebdîla. Qanûnê Xwedê Teala nêguhêrandin. Di Sûret-el Ehzab de, di Sûret-el Fetih de, di Sûret Yûnus de û wekî din cîne din de Xwedê Teala dibêje ku qanûne min hene, wa qanûna ez naterikînim. Heta ku însan heye, heta ku dinê heye, wa qanûna ez naterikînim. Wexta ku Xwedê Teala dinê çêkir, Xwedê Teala xwest ku dinya çî bibe ji ji jin û mêr. Yani zeker ve unsa. Her tişt Xwedê Teala di Quranê de dibêje ve min kulli şeyin xelaqna zewceyn leallekum tezekkerun. Sûret Zariyat. Zewceyn. Nêr û mê. Her tiştî. Yani Rabbil Alemin ve min kulli şeyin xelaqna zewceyn leallekum tezekkerun. Ewwel qanûn ez min xwest ez vî beşî dest pê bikim ez fikirîm kîjanê qanûn yekê kîjanê ne yekê. Ewwel qanûn min dî gor ilmê min gor zanîn min ewwel qanûn وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة وقت رب العالمين جو أزدك خليفة كي تشيك ما لسر دنيا لسر عرضي چیه خليفة؟ كلمة عربي معناها الذي يخلف بعضه بعضا يعني باب و dê dizewicin zariyan çê dikin zarî mezin dibin bav û dê dimirin îcar ew zarî zariyana mezin din hevdu dixwazin ew yana îcar dibin bav û dê. Ji wan zarî çê dibin wan îşte. Wanî dinê dewam dibe. Fe Rabbil Alemîn wexta ku got ez tê însên çêkim cida Rabbil Alemîn bi vî wesfî got ez tê çêkim. Înnî caîlun fîl ardî xelîfe. Zewacê peyê jin jinê dixwaze, jin peyê dixwaze. Wexta ku Xwedê Teala Adem çêkir, jê re jina wî çêkir Hewa. Û beşeriyetê wanî dewam kir. Wê car şeytanî hanî ku soz da Rebbil Alemîn ku ez e mille, ez e însanî hanî ku tu çiyê bikî, ez e wana ji riya te şaş bikime, ez e wana bikime cehennemê. Ew şeytana karê xwe dike. Şeytan însanî xerab çî bûn, fikrê xerab çî bûn, şeytan weswese kir. Heta şeytan tiştek çêkir di dinê de. Ewwel tişt ku çêbû el lîwata çêbû. Peya herê peyê. Peya herê peyê. We çaxê sîhaq tine. Sîhaq yanî jin û jin bi hev re va tişta tine. Kî çax ewwel car derket di beşeriyetê de di qewmî Lût aleyhisselam. Binê Rabbil Alemîn dibê çi? Ve Lûtan iz qale li qewmihi innekum lete'tûne el-fahişete ma sebeqekum biha min ehadin minel alemîn. Yanî ewwel millet vî tiştî pîs dike, vî fe'lê pîs dike, ji te win in, qewmî Lût aleyhisselam. A innekum lete'tûne el-ricale ve teqte'ûne es-sebîl. Peya têne peyan, wanî zarî çênabin. Ve te'tûne fî nâdîkumul munker. Hûn tiştê pîs dikin. Di cî mun cî nadî cî ku milet kom dibe yani ne tiştekî dizî dikin. Îcarê Rabbil Alemîn wextê ku ji me re qala Nûh dike, ji me re îcarê wextê ku ji me re qala Nûh dike, yani ji Muhammed aleyhissalatu vesselam bi ummetê Muhammed bi çi rengî qala ummetî Nûh dike? Bi pîsî qala wan dike, bi nerindî qala wan dike, bi ku wan fi'lekî pîs kiriye û bi tehdîdê jî qal dike. Tehdîd yanî Rabbil Alemîn dibêje fi'lê wanî kom bikin, Ez ewî me serî we ê ku me anî serî miletê Lût aleyhisselam. Di kur de va di Quranê de heye, va di pir ciyan de heye. Rabbil Alemîn di sûret Qaf de dibê çi? Dibê kezzebet qeblehum qewmu Nûhin ve ashabur Ress ve Semûd ve Adun ve Fir'ewn ve îxwanu Lût ve ashabul Eyketi ve qewmu Tubbe kullun kezzebel rusul. İşte va eqwamana Vay hane ku di Quranê de qisasê wan hene, çîrokê wan hene, dibê vana gişkî fe'lê pîs kirin. Dijî pêxemberê zemanê wan çû, fehaqqa we'îd, li wan bû heq we'îd. We'îd çi ye? Yanî tehdîd. Ece bi çi tehdîdê Xwedê Teala li wan bû heq? Bi fe'lê wan. Ew fe'la ê ku girêdayî we'îdê ye û çi zemanî ew fe'la çêbe ew we'îda heye. Ji te va yanî sunnetullah. Sunnetullah yanî qanûnê Xwedê Teala tikrar dibe. Wextê ku ew fi'lê anî ku Xwedê Teala gotî mekin, ew fi'la were kirin, ew qanûna tikrar dibe. Lakin em fehm bikin yanî bi çi rengî wê çaxê çî bû, wê ji to tikrar bibe îqabê Xwedê Teala. Hetanî ku Xwedê Teala ku Rabbî cealna alîha safîla erd wenî rakir û daxist. Erd ji kokê de hilkişand Cibrîl aleyhîsselam wenî rakir û daxist bi ser bilind. Binî erdê bû ser wan. Gişkî di Quranê de zikir. Wana çi dikir hetanî ku misteheqe vî îqabê? Di nêv wan de lêwat bû tiştekî adî, ne tiştekî eyb, ne tiştekî fedî bikin. Tiştekî bi hev re dibêjin, peya gişkî bi ken dibêjin, peya bi peyê re re dike, fi'lê pîs pê re dike. Heta jinê wan jî înkar nedikirin va tişt. Digotin heqê wan e, hurriyet e, heqê wan e bi vî tiştî bikin. Hem yardime peyan dikirin jî, jinan yardime peya dikirin jî. Bi vî rengî wextê ku peya gişkî vî karî bikin û jin jî yardima wan bikin, wê çaxê dibe heq weîd, îqabê Xwedê Teala dibe, dibe heq li wî miletî ku vî tiştî dikin. Rebbil Alemîn çi re ji me re qisatê Lût dibêje? Çi re dibêje? Yanî çîrokek ku çû derbas bû. Rebbil Alemîn dibê ku va tişta wê careke din wê, careke din wê vî tiştî ez bibîme serî wan. Kezzebet qeblehum qewmu Nûhin we Adun we Fir'ewnu zil ewtad we Semûdun we qewmu Lûtin we eshabul eyketi ulaîkel ehzab în kullun îlla kezzebel rusul fehaqqa îqab. Rebbil Alemîn dibê van miletana û di nêv wan de jî qewmî Lût dibê wana dijî pêxemberan çûn li wan bû heq îqabê Xwedê Teala. Dîmegî çi miletî hanî ku dijî gotinê pêxemberan herin ema milet genel bînî qewmî Lût ha ku gişkî ku miletek gişkî mezin û çûk û jin û peya gişkî li ser tiştekî reyê wan bibine yek Rebbil Alemîn dibê we kullun în kullun illa kezzebe rusul fehaqqa iqab wê çaxê iqabî Xwedê Teala dike illa dakeve Xwedê dibêje di Quranê Xwedê Teala derewan nake. Xwedê Teala dike illa sozî ku Xwedê Teala gotî dike illa bilî. Berê Rebbil Alemîn got çi? Welen tecide li sunnetillahi tebdîla. Sunnetê Xwedê Teala nêguhêrandî, qanûnê Xwedê Teala nêguhêrandî. Demekî zewacê peyê bi jinê û zewacê jinê bi peyê ji teva qanûnê Xwedê Teala ê ku li ser însaniyet çêkir. Ema wextî ku peya herê peyê û jin herê jinê wê çaxê Rebbil Alemîn illa diqeherê û illa xezebê xwe dadixînê û xezeb wextê ku dadikeve li ser giyan dadikeve ê ku pê razî hat bi vî tiştî li ser wan giyan dadikeve. Lakin binêrin di qesatê Lut bi xwe Xwedê Teala Lut û her du qîzê wî di nêv wî belayî Ewana îstîsna kirin, ew tiştek nate serî wan. Lano însanê hanî ku neyê razî bibe wî fi'lî, Xwedê Teala nagînê wî ew belaya. Lakin wextê ku milet gişkî yardime hev bikin li ser mesiyê û li ser gunan, wê çaxê fehaqqa îqab. Hetanî ku em fehm bikin ku îstîsna tune ne, ewsnamê tune ne, jina Lût aleyhîsselam bi xwe, jina Lût bi xwe ew ji îqabê Xwedê Teala li ser dake. Pir cihan de Rebbil Alemîn qala jina Lût kiriye. Lût ew pêxemberî hanî ku çiqasa da'weke xwe çetin dikir, Ti xatirî wî li cem Rebbil Alemîn tune bû ku jinê wî xelas bike, jinê Lût. Qîzê Lût çira Xwedê Teala xelas kirin? Li'enno bawerî kirin bi Lût, bi daweta Lût. Ema jina Lût xatirê xwe tune. Ceva tiştî hanî ku wanî dibin, her kesek ew mesûlê nefsê xwe ye. Xatir tune ne li cem Rebbil Alemîn. Wextê ku jin yardime peya bikin, wextê ku gişkî bibine yek, we çaxê dike illem îqab dike dake. Îcarê jina Lût aleyhîsselam çi kir? Hetanî ku ew jî wanî bû, hate serî wê jî va îqaba. Lê hinek wa dibêjin dibî va qisatê Lût eslan li kur çêbûye, li Urdun çêbûye. Hetanî hikûmetê bînî ku wanî yafte çêkirine, şêl de çêkirine, filan ciyayê, filan ciya, filan ciya. Ciyek yazî kirine zewcet Lût, min dî yazî kirine zewcet Lût. Yanî va tu wa de herî va şînî jina Lût e. Bînî li wê derê kevirekî wê dirêj e, kevirekî wê dirêj e û serî nizan bînî kevirekî din e. Milet li wê derê dibêjin vaya jina Lût e. Xwedê Teala kirî kevir hişk kiriye. Ê jina Lût çi kir? Wê bi xwe va fahîşe kir? Na, lê li wê çaxê jinan fi'lê pîs nedikir. Jin bi jina re va fi'la wê çaxê tune bû. A ku hebû di qewmê Lût de feqet peya da re peya. Lakin çi dikir? Û jina Lût, jina Lût jina pêxemberan bû. Jinê pêxemberan fi'lê pîs nakin, yanî zînê nakin. Çi dikir jina Lût? Jina Lût baweriya xwe tune bû bi daweta Lût. Ew ya mêle qewmê xwe dikir. Radibû îcarê ewna ku mîvanek dihate cem kesî xeber didane hevdi, diçûne wan mîvanê peya. Îcar berê edet hebû ku mîvanek hebe êr vê dixîne. Ji dûr de xelk zane ku van mala ar tê de hebû. Hinek ulema min dî dibêjin jina Lût ku mîvanek dihate malê Lût ar vê dixist. Yanî pê xelkê dizanibû ku mîvan hat. Va nekim kesî re nedigot. Bi vî tiştî ew musteheq bû ku Xwedê Teala xezeb li ser wê jî daxî. Îcarê pir însan hene dibêjin yanî pir însanên misilman mesela dibêjin wala va hurriyet e. Hurriyet e ji xwe re. Yanî bînî ku pê razî ye ala esas her însanek her însanek hur e çi dike bira bike. Va tiştî hanî xerab e. Va tiştî hanî ku li ser em behsê dikin. Ku yek bibêje wala va mislî ye ji xwe re hur in. Wa jî bi hurriyetê re me û madem wana hurriyet kiriye lazim e em yardima wan bikin li ser hurriyeta wan. Lena ew hurr e û her kesek hurr e. Wextê ku merî wanê bibêje, merî musteheq e îqabê Xwedê Teala. Mislî ye, lîwat tiştekî heram e. Xwedê Teala heram kiriye. Caîz nake ku tu bibêjî ey walla va tiştekî çi bî? Tiştekî ku Xwedê heram kirî caîz nake tu bêjî çi bî. Lazim e te înkar bikî. Înkar ji te tê xwestin. Yanî jina Lût teve ku jina Lût bû, dîsa Xwedê Teala ew îstisna nekir. Û însan hene xaseten ê ku ê ku hatine lacê yanî fikra wan bê eno dikî devî xwe bigirî ji her tiştî. Aman aman aman. Lakin ne wanî ye. Hetanî Ewropa û Amerîka û dewletê alemê yê nê misilman gişkî neyekin li ser vê misliyê. Gişkî neyekin. Pir ji wana muarib in. Binêrin mesela ewel dewlet kire qanûn. Kîjan salê bû? Sala 2001 Holanda kire qanûn. Yani di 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 pelgê xwe de yazî kir ku veya mêrê veye va filan peya mêrê filan peya. Filan jina mêrê enson mêre jina walla jin zan. Elmuhim her de hev dixwestine. Tesbît dibe di qanûnê de ku vana jin ku vana ê hev. Dûra Belcîka, dûra Îspanya û Kanada. Dûra Cenûb Efrîqe, Swêd û Norwêc sala 2009, dûra Portugal, Îslanda, Arjentîn, dûra Danîmark sala 2012, dûra Fransa, Uruguay, Brazîl, New Zelanda sala 2013, Brîtanya sala 2014. Vana kirine qanûn. Emrîka kiça kire qanûn li cem xwe 2015. 2000 berî 2015 yani tiştekî memnû bû aslan aslan memnû bû. Minî ku nav pir miletê me newêre qala tiştan bike. Emrîka berî 2015 de tiştekî memnû bû hikûmatê men'e dikir yani ceza dikir. Berî 2015 de bû qanûn. Lakin çi mana bû qanûn? Mana qanûn ne mana xwe ku yalla gişkî peya herin peya bixwazin jin herin jina bixwazin ê ku dixwazin. Lakin tevî vê jî kes înkar dikin nakin înkar dike. Mesela li Elmanya xwe li Elmanya vê Elmanya kica bû qanûn el misliye sala 2017 bû qanûn. Wexta ku li Bundestag li berlemanê seçim kir ku gotin kî raziye kî nê raziye wê çaxê 2017 de bû qanûn. Lakin kê itiraz kir li ser vê qanûnê? Kê? Angela Merkel itiraz kir. Yani pir ji başqanê partiyê hane Mesîhiyan gişkî ضدê vî qanûnê. Yani meseleke ne wala wextê merî bêje el misliye tiştekî neyrinde merî wala tirsim û tirsim na. Angela Merkel bi xwe wê çaxê gotinek got cumleke Einsatzeke meşhûr got got çi? Angela Merkel got inne zewac huwa ribatun beyne raculin ve imraa. Got zewac tiştekî elaqeteke mabênî peyakî û mabênî jinekî. Yani dike bibêje em çitonî em qanûnekî çêkin di dewletê de em bêjin peya peya bixwaze jin jinê bixwaze. Mexseda me ez bêjim ino va tiştana ne ku wella vînê tabû tu nikanî tê de şorê bikî. Na tiştek tabû tiştek tabû tune ne li Elmanya. Mesela di mekteban kurik û qîzik bira mektebê kurik û qîzikan be yan kurik mektebê kurikan cihê be yê qîzikan cihê be. Va tiştan em di dersa de dixwin em di dersa de dixwinin. Ustazê Elman ji me re dibêjin, ensê Elman ji me re dibêjin. Yani tiştekî tabû li tu şorê bikî tune. Mesela qîzik berî ku emrî xwe bide 18 sal. Bavî wê jê re heq dike pê re bêjî tî dernekevî bajarekî din bi tenê yan na. Xwe giştî em dixwînin. Bav dikane pê re bêjê na tî nerin berî berî binî 18 sal. Eslan zarî binî 18 sal ti qerarê wan tune ne qerar gişkî ê bavî wan ku bavî bêjin erê bavî bêjin na. Yani em li eno em bi qanûnê nizanin fikrê me be ku tabû lazim e tu şorê nekî şorê nekî şorê nekî. Lakin el hal wextê ku merî bixwînê na Elman bixwe îtirazê li pir tişta dikin û yek jî jî vay mislî ye. Û pir caran wextê ku em ji Elmana re qal dikin em bînin yanî ti cewabê nadin bînî ku qanûn e lakin dilê xwe naxwazin. Çend cara wediye derdikevin di muzaharatan de lakin dor wan polîs e ser ku milet nêzîka wan neke. Dixwazim bibêjim ku va tiştana li cem wan ê nê misilmanan bi xwe îtîrazê dikin. Ji cem misilmanan em bêjin çi? Ji em rabin ji wan re şemşaqa bikin. Na ez misilman kî nacim pirsgê min re rayê te çi mislê bi? Wala ez insanekî misilman im di dînî me di dînî me de va tişta heram e. Lakin ez ê tiştekî bikime di vî bajarî de bi destê xwe teşqelan bikime na. Ava ê yasax. Ne bes dewletê va va dewletê ne misilman. Heta dê misilman. Kîjan dewletê tu radibî gerek tu teşqelan nekî. Lakin rê me hene qanûnî. Cîna hene merî tê de rayê xwe dibêjî. Ema tu fe'lekî bi destê xwe bikî rabî herî li kesî xînî. Mesela tu bêjî vay mislê elwan xînim. Va tişta caiz nake. Aslen di dîn de caiz nake. Vî tiştî tu bikî. Çira qanûnekê dura wê fewda çêbê milet hevdi bixwe ye. Va tişta caiz nake. Lakin tu ke misilman muqabîl Rabbil Alemîn ji te çi tê xwestine ey misilman wextî ku tê qala mewduê misliye dike dilê te li te ferz e ku tu vî tiştî înkar bikî û tu bibî ji va tiştekî pîs e ez razî nabim. Dûra meselê zimên ew tu dikî qanûnê bajarê xwe binêrî tu dikî binê çitonî rê qanûnî çitonî ne dikî wajib. Ema tu bi destê xwe teşqelan bikî va ne li vir û ne li cem me û ne li ti deran mesmûh e. A binê bajarê hare ku bi destê xwe teşqelan dikin selaha derdixin binê çi bibe. Selah Tiştekî hel nake. Ma ez bes tiştekî bibêjim. Vay hane ku vay hane ku ne misilman e, vay hane ku elman in, vay hane ku nizam çi ne. Ewana bi xwe dizanin ku tu misilmanî va tişta li cem te memnû e, yasax e, heram e. Na ku tu darî dîkaneke tu nabînî ya zîkrî helal. Ewana bi xwe nizanin, nizanin ku em xenzîr naxwin. Nabînin jî nimê bi destmal e. Nizanin em nimê dikin. Her miletekî xisûsiyeteke xwe heye. Mesela va misliya mal cem misilmana tane heram e. Cem misilmanan û yehudiyan û mesîhiyan cem diya heram. Yani ne dînî be tane. Pir dîna de heram. Fikrê min bi ku ez dîney şaş bim. Heta nînha dewletê alemê ya ane ku gotine misliye li cem wan qanûn e 20 dewlet e tane ku ez dîney şaş. 20 dewlet li dinê de kirine qanûn e. Wekî din çiqas dewlet hene bi sedan li cem giyan yasa. Yani meqseda me ez bêjim nova mewda ne tabû ye ku tê de şorê bikî. Lakin wextê te şor kir zanibe ji to şorê bikî. Mewda bi xwe ne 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 yasax e. Lakin te mewda xerab dikî yan rind dikî. Wextê ku bi destê xwe te kesî xînî, te cameke bişkînî, te maleke bişewitînî, tu kesî bikujî, ava tişta heram e, ava tişta caiz nake, ava tişta yasax e li her derê. أقول هذا القول وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين أستغفر الله.